Belê temaşevan hêja mê bêhtir li ser şerê rizgarkirina Mûsilê jî ji destê teroristên DAIŞ'ê rawestin. Li CDRK'ê jî me mêvandariya endamê berê yê Encûmena Leşkerî ya Bilind ya Opozisyona Sûriyê Berêz Yelmaz Seîd kiriye. Mamoste Yelmaz tu bi xêr hatiyî. Mamoste di destpêkê de xwendina te ji operasyona rizgarkirina Mûsilê re çi ye? Bi taybetî ew operasyon bi beşdariya pêşmerge ye. Belê. Silav û rêj were û ji temaşevana re bi rastî giringîkî gelkî giran heye ji Mûsilê re wek nuqtakî îstratîciyê di plan û projeyê sê projeyê mezin ê ku wek dibê rêkberiya wê dikin yek ji wana meselen projeya Îranê a ku dixwaze korîdorkê çêke û memerkê çêke. Di navbera Tehranê heta bi Deryaya Spî û bi alîkariya hêzên nêzîkî xwe û wek dibê mîlîşyatin di ku tê ku wek dibê jê meşrûê wê jêr bikemilînin. A di duwê giring ji Sunnayê mentiqê re jî ê ku wek dibê Ereb û Tirk û tu serkêşiya wa dikin ku karibin bi hêzkî gelkî bi qewet wek tu bêjê beramberî vê bisekinin û nehêlin ku ev proja Îranî herê serî di wê de jî piştgîriyê û wek tu bê piştevaniyê û qewetê bidin hêzên ne ê ku nêzîkî wek tu bê qewet ê Îranê bin. A di giringiya wê na gelekî ji Amerîka re jî hebû bi taybetî ji şexsê Obama û hizba Obama re berî ku wek tu bê fetra wî talî xelas bibe neqlakê new'î bike û tişkî inovayê ewlewiyatê dinyayê tevî şikenandina DAIŞ'ê bû û wek ku tê naskirin wek tu bê paytexta DAIŞ'ê û terorîstê DAIŞ'ê di Di Iraqê de fe di wir de wana bişkînê. Lê giringiya wê herî mezin ji bo Herêma Kurdistanê û Em ê li ser vê yekê rast in mamoste Yilmaz lê bes em ê li ser vê xalê rawestin lê pirsek min heye yanî çima te got ev gelekî giring e ji bo Amerîka ji bo kesayetiya Obama jî ez dixwazim wê yekê bizanibim çima şerê Mûsil dest pê kir çima hate hilbijartin beriya şerê Reqayê? Belê. Ji ber mesela Sûrî mueqedtir e bêhtir ji a Iraqê yek. A di du mesela Reqa û ew meşakilê ku çê dibin piştî derbaskirina Tirkî li Cerablisê û bi qewet doz dike û ew beşdar bê di şerê Reqayê de fe mumkin e Emrîkî ji vê tiştî nerazî bin û meselen nexwazin bêhtir bê eqdandin. Fe muadila li di Iraqê de û qewetê wê yî siyasî bêhtir meqbûltir in ji ê ku ku wek tu bêjî rizgarkirin û kontrola Reqayê bikin li Sûriyê. Fe ji ber vê yekê ez dibêjim wê Obama û hizba Obama û îdara Emrîkî û tehalifê Mûsil fedilan dibê bêhtir li ser Reqayê. A di du a siyê jî yanî li Reqayê çi heye mumkin e hêzik di piştevaniya tehalifê. Derbas bê Reqayê û rizgar bike ji terorîstê DAIŞ'ê jî lê ew hêz jî ne gelkî merxûb bê li cem tehalifê jî û li cem Emrîkiya jî û bi taybetî li cem Tirkê ku xwe dibînin tehdîd û emin û istiqrara wana girêdayî bi sînorê wa ve û bi cîranê wana ve. Fe ji ber vê yekê ez dibêjim wê Mûsil fedilan dibin ser Reqayê. Baş e mamoste Yilmaz, em ê bên ser bandora vê operasyonê, bandora kontrolkirina Mûsilê li ser gelek aliyan. Em ê ji Herêma Kurdistanê dest pê bikin. Wê çi bandorê li ser Herêma Kurdistanê bike? Belê. Bi rastî min da xuyakirin bi Îran û Tirk û ê di çi dixwazin lê min got a herî giring li ser Herêma Kurdistanê ye û bi taybetî xelkê wê û hikûmeta wê û û emin û istiqrara wê ji ber Mûsil wek mûselleskî ye girêdayî bi Şengalê ve ye, girêdayî bi Dihokê ve ye, girêdayî bi Hewlêrê ve ye. Fe nêzîkbûna wê na ji her sê bajarên kurdî giring dihêlê ku ev pêşmergê qehreman û bi wek dibê bi qiyada Serok Berzanî di pêşiya cebhata de bin û şer bikin û berevaniyê di ber vê xakê de bikin û nehêlin ku ev terorîstê DAIŞ'ê nêzîk bibin. A a nêzîkî wek tu bêjî xaka wa û erdê wa û çikê wa bibin. A xeta ku îro dest pê kirin pêşmergê Rojava û pêşmergê Kurdistanê bi temamî. Ew gund û bajarê ku kontrol kirine hemû jî Kurdistanî ne. Ev qonaxa yekê bû. Erê ev hemû Kurdistanî ne. Ez texmîn dikim wek ku cenabê serok jî da diyarkirin û da xuyakirin û wê ji wê derê neyên kişandin û wê di wir de bimînin û gerek xitakî bê jî hebe carkî di pêş kevin wek tu bêjî erd nî di wek mentiqakê dîfaî ji xwe re bihesinînin ji bo ku di pêşerojê de şerik çêbû sewa in DAIŞ bê wela xeyrî DAIŞ bê li ser xaka xakekê di çêbibê ne xaka Kurdistanê bê û ne xelkê Kurdistanê wek tu bê bibin qurbanî jê re. Baş e mamoste Yilmaz. Em ê bên ser bandora kontrolkirina Mûsil li ser Sûriye û Rojavayê Kurdistanê wê çi bandorê bike? Belê ew li ser Rojavayê Kurdistanê ez dibêjim wê bandorîkî baş hebe ji ber di aliyê şin tehdîda Mûsil li ser Şingalê heye û tehdîda Şingalê jî li ser Rojavayê Kurdistanê wana wê hebe a di duwa Cîranê te çi qeysî wek tu bê irhabî bin û terorîst bin û ê muteterif bin wê tu bikê nekê wê teqîn zêdetir bin li cem te wê ey lehza muhtemel e ino xwe bi qewet bikin û xwe bi hêz bikin û werin êrîşî te bikin. Lê li ser Sûriyê ez dibêjim ew ştealiya ku divê mesaîbu qewmin inde qewmin fewaîdu di vir de divê menafiu qewmin inde qewmin wek tu bê ne fêde ye. Fe di vir de wê gelek ji ev serkirdê DAIŞ'ê û endamê wê ku şer dikin û çîk dikin wê gelek ji vî şerê Mûsilê baz din. Gelek ji wan jî baz da ya ber Belkî baz dabin û wê baz bidin herin Reqayê, Dêrizorê, Meyadînê wana ku ji ber zan yanî ew jî qîraeta wê wek tu bê siyasî û xeyrî siyasî jî heye û dibînin û şerê Mûsilê wê bi rengekî giran bê. Û di heta ku ji tehalifê bê û ji şervana bê wê di zûtirîn dem de wek tu bê kontrol bikin û rizgar bikin ji ber me ku me amace pê kirin û wîlayeta Obama gelkî hindik mayî fe berî ku wîlayeta xwe xelas kê ez dibêjim gerek şerê Mûsilê jî Yanî mamoste xelas Yilmaz bike. yanî li gorî axaftinên te wê ev şerê Mûsilê bêhtir şerê Reqayê zehmet bike? Şerê rizgarkirina Reqayê? Taban wê bêhtir zehmet bike ji ber ku niha yanî wê şerkî dijwar di Mûsilê de jî çêbibe di bajarê wê de bi vê suhuletê. Li gorî pêşbîniya te şerê Mûsilê wê çiqasî dirêj bike? Ez dibêjim heta wek dibê di seqfê wê ne berî çûna Obamayê. Baş e Mamoste Yilmaz em ê bên ser beşdarbûna Pêşmergeyên Roj di vî şerî de, di vê operasyonê de wê çi sûdê bigihîne van pêşmergeyan? Belê bi rastî ev şerê ku çê dibê wek dibêje DAIŞ'ê dinya hemû tê de muşarik e û ê ku bi teyarê xwe bê, ê ku bi silahê xwe bê, ê ku bi perê xwe bê fe ê me wek Pêşmergeyê Rojavayê Kurdistanê ê ku hatine zelmandin ku li ser xaka xwe Berevaniyê di ber xelkê xwe û xaka xwe dibikin û mala xwe dibikin û kes rê nadê wana ku li wê derê şer bikin. Îro derfetek dîrokî ji war hatî û hedeskî tarîxî çê dibe ku dinya hemû li va irhabiyê DAIŞ'ê dixê li Iraq û Sûriyê wana cê xwe li Sûriyê nikarîbûn bibînin ji bo tefahumatin siyasî ew biratî bin. Fe li vê derê cê xwe di nav refê pêşmergê Kurdistana vê derê dîtine. Û dibê nîşanik ji war û simbilik li ser wek dibê piyê wan e ku ku ew jî beşdar bûn di şikenandina DAIŞ'ê de di wek di paytexta wê Li ser astê navdewletî wê çi sûdê bigihîne vê hêzê? Li ser min got wek simbilkî ye wê tim wek dibêjin bên qebûlkirin. Bi bi awakî bêhtir û nêzîk nêzîkbûna wana wê bêhtir çêbibe, qebûlkirina wana wê bêhtir çêbibe li li cem mujtemeyê dewlî û navdewletî û gerek di vir de qiyada siyasî a Rojavayê Kurdistanê a ENKS'ê a ku tebeniya wa kiriye doza alîkariyê û piştevaniyê ji ji va ji va hêzên pêşmerger bike û doza Wek dibê ev ê ku hatine birîndarkirin û ê ew malbatê şehîda li ser wa jî wek komîtakî tişkî çêbibê taybet bi vana û li cem mujtemeyê dewlî doza alîkariyê bi vana re jî bike û wa bidê qebûlkirin wek dibê di di pêşerojê de ku dakevin Rojavayê Kurdistanê jî. Baş e Mamoste Yilmaz, yanî piştî ku ev şer bi dawî were Mûsil bê rizgarkirin ji DAIŞ'ê, li gorî nerîna te wê çawa ev bajar bi rê ve here? Yanî wê destê kê de be ya baş çi ye? Bi rastî her tim em dibêjin û rizgarkirin wê çê bibe înşaellah û bi xesairin gelkî kêm. Lê hîfaz li ser kontrolkirina wê ne û wê kî kontrol bike ew a wê piçikî mueqed bê û piçikî zehmet bê. Lê ji ber ku yanî bi teqdîra min de ez dibêjim piştî DAIŞ'ê jî wê şer hebin. Yanî piştî ku DAIŞ herê jî wê şeran bimînin. Eya wek tu bê beriya fetrakê yanî mesela li Tozxurmato me dît û Heşdi Şe'bî û Pêşmerge rabûn hevdû. Şerê navxweyî wê çê bibin. Wê çê bibin. Lê em di wê baweriyê de ne û Serok Berzanî û ê ku qiyada Pêşmerga dikin li vê derê wê ji erda ku xwîn tê dirijandibin û tê di wek tu bê rizgar kirin û stendibin wê jê dernekevin û wê ew wek tu bê bibê semera ku gova Pêşmergê qehreman bi xwîna xwe û bi canê xwe ev erd rizgar kirin. Belê, gelekî spas. Endamê berê yê Encûmena Leşkerî ya Bilind ya Opozisyona Sûriyê Berêz Yilmaz Seîd li ser şiroveyên te û li ser amadebûna te îro li Stûdya Arkê gelekî spas. Spas.